Ermeniye Kulgundê çalışlara Sasonê Rûdinên xwarina fitarê dan rayedarên navçeyê Qeymeqam Şaredar û Müftiyê navçeya Sasonê di nav gelek rayedarên din de jî beşdarî vê daweta fitarê bûn. Mesihiyên gundê çalışlara Sasonê ji bo rayedarên navçeyê xwarina fitarê amade kir. Qeymeqam, şaredar, müftî, müdürê perwerdehiyê, serleşkerê garnîzonê û gelek rayedarên din yên navçeyê jî bi kêfxweşî beşdarî vê xwarina fitarê bûn. Allah razı olsun, ellerini öper. Sen nasılsın, iyi misin? Normal. Başı. Kurmancı zani haber değil. Kurmancı nizanım. Maşallah. Türkiye zani, kurmancı zani, başka? Başka Araki zani. Müftiyê Sasonê Abdulhalik Ocakxanoğlu û Qeymeqamê Sasonê Cihat Arık li ser biratiyê sekinî û hestên xwe we anî zimên. ایرو ام ساسونن خلق می ارمنی گازی مکرن سفرا خواج مرا بکرن گازی مکرن مداوتی سرفتاری کرن تابیج بوم مسلمانا اف دعوت کا پر انلامی بو مجم وانش کاند خلق می ارمنی ساسونی هم هاتن سر سفرا و افطاری خال ورکر ملمجا خوی مغرب سرخانی واکر اوجی زح ممنون بون. Ev xwarina fitarê biratiya nava gelan bi taybetî jî biratî û dostaniya li Rojhilatê Walêt nîşanî me dide. İşaf xalqi me Ermeni me davet kirin sofra xwe iftarê. Me iftar ki xoş me kir. Gelek zaf xoş bû bereketli sofrekî bereketli bû.